Kemal Kiliçdaroglu serokê CHP'ê ye. Ew CHP ya ku destûrê bingehîna Tirkiyeyê danayî bi navnîşanên xalên yekem, yek Tirkiye, yek ala, yek netewe, yek ziman. Lê niha çi bûye? Piştî sala 2010an ew bûye serokê wê partiyê û Kurdekî Elewî ye, ji Dêrsimê ye. Dibêjîtin meseleya Kurd li Parlemanê Tirkiye çareser dike. Gelek mijar hene ku wiha dikin mumkin e şansê Kiliçdaroglu ji bo bûna Serokkomarê Sêzdemînê Tirkiye wenda bikin. Lê gelek mijar jî hene derfetê pê didin. Di hember de Partiya Dad û Geşepêdanê ku kandîdê wan Serokê Heriyê niha yê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan e ji wî avedanî û çawa bêjin heybeta Tirkiye li derveyê welat ku çêkiriye ev e yek ji mijarên sereke ye ku dîsa gelê Tirkiyê baweriyê bide Recep Tayyip Erdogan. Ji vir û şûnda dê çi bîtin? Vê êvarê kî dê bîte Serokkomar? Ji hêjayê Armanc Nêrweyî şirovekarê siyasî ji Duhokê dipirsim. Hêjayê Armanc gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 hûn şareza ne li ser rewşa Tirkiyê bawer im. Gava mirov ji nexşeyê siyasî yê Tirkiyê dinêrîtin gelek tevlîhevî heye. Di sîstema hilbijartinan de gelek bêserûberî heye. Di nava gelên Tirkiyê de ji Kurd û Tirkan, ji Sunnî û Elewiyan digerî mejiyê wan zêde tevlîhev bûye. Tu çi çaverê dikeyî vê êvarê gelo? Silav û rêz Îman Xan bo te û bînerên we. Tirkiye bi rastî serdema Kemal Mistefa Paşa heta nûke bi dîtina min neketiye aloziyekê wisa siyasî. Ji ber çi heta nûke hûn dizanin piştî Komara Tirkiyeyê ya ya nû çêbûy sala 23 sîstemek hate ferzkirin li ser civaka Kurd li ser civaka Tirkiyeyê bi taybet. Ji bo wê ew sîstem digot ne Kemalîst yanî Wa digot dewletekî layiq, dewletekî zêde girêdayî bi nehc û fikirê Rojava ve. Bes nuke piştî îslam yanî eva ku nuke li bin navê îslamê Osmanîzm tê jiyankirin, ez dikarim bêjim yanî civaka Tirkiyeyê dabeş kir. Yanî ew sîstema heyî ya berê nema, sîstemekî nû ji bo civaka Tirkiyeyê çêbû. Ev sîsteme wek wê xas nikarîbû eva kemalîzmê bi temamî rake. Ji ber hindê tek sîstem çênebû li Tirkiyê. Nika wekî du sîstem tê peyrewkirin di siyaseta Tirkiyê de. Yek bi navê eva nûke temsîla wê dike Kilîçdaroglu, bi navê dewleta demokrasî û dewletekî layeq ya Elmanî û ev ê ku Tirkiye pêhîvî dike Erdogan ew e ku dewletekê bihêz, bi quwet, careka dîtirê li şer nexşa xwe nû ya cîhanê xwe bibînît wekû wekû kesekî kara û dewletekî kara di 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 li ser astê cîhanê. Ji ber hindê Ev siyaseta wî ser nekeft wekû pêwîst. Ji ber hindê êdî wan çi kir ji bo ku her kes bişê berdewam bê naçar bûn her kes cemawerê xwe çi lê kir? Aydîlîce kir yanî welê kir ji siyasetê zêdetir wekû fikir, wekû kultur, wekû seqafe hemî tiştê wî bedete guhartin. Ji bo ku ev cemawere daîmen bibe penahgeh bo wî ku hem yê berdewam be hem jî sîstem neyê guhartin. Ema evê çi çêkir? Evê alozî çêkir. Êdî nike li Tirkiyê aloziya siyasî û ya civakî her du çêbûne. Rast. Di vê aloziyê de Kurd bêhêvî ne tê de. Kesên evê ku Erdogan xîtaba wa diketin dibê hûn eger rêya xwe nedene min sobahî Kiliçdar bê bête ser hukûmî wextî metirsiye li ser hewe, li ser hîcabê, li ser kultura hewe, li ser hemû tiştê hewe. Rast e. Hêja Armanc li ser vê xalê min xwest bi kurtasî kivanekê bide min ji kerema xwe. Yanî li Tirkiyê gelek behsê vê mijarê tête kirin. Yanî min xwest bi nerîna hewe fam bikem. Çima yanî bazar bi vê fikrê tête kirin mesela? Gelek kesên ku qepatin li Tirkiyê kefîl li serê wan e dibêjin Kiliçdaroglu bihêtin hemû mizgeftan dê bigire, dê her kes dersûka xwe danê, her derê dê bibe dîskotek heta sibê jî dê dengê muzîkê bê. Ji kerema xwe li ser vê pirsê ez bersiva hewe bigirim. Mêvanê min ê hêja Armanc Nêrweyî pirsa min ew bû ku mesela li ser vê bazarê bi ayînê dihête kirin li Tirkiya. Li ser çi binemayê ye gelo? Tu çawa difikirî? Îman Xan ev wekî çekekê ya hilbijartina ye li dijî terefê dî, layenê dî tê bikarînan ji bo destveynana dengên wa ye. Çunkî ev mesela bi îslambûna Tirkiyê ji ber ku heta hedekî astekî rêjeka geleka bilind xelk dîndar e û ev dîndare wa hizir dikin ke eger carek dîtirê dikevne jêr wê tesîra propagandê eger Kiliçdaroglu bêt îhtîmal heye Êdî aîle nemînin, êdî exlaq kêm bibît, êdî gelek tiştê ku dînê îslamê qebûl nake. Ji ber hindê evane wekû şantacek, wekû ew tê bikaranîn. Yê yê hilbijartinê ye, mucered ji bo hilbijartinê tiştekê rastiyê wisa cidî tê de nîne. Ke mirov bêje dêr di resen Kemal Kiliçdaroglu di dewletê vegirinît wekî cara dewletekê kemalîstê yê elmanî, Ev tiştekî wisa bi sanayî nîne. Belê, lê gelek kes hene ji vê bawer in hêjayê armanc. Aniha em vê pirsê derbas bikin. Mesela ji bo pirsa Kurd hûn çawa dibînin? Gelo sîstemê serokkomariyê baş e yan jî weke Kiliçdaroglu dibêjîtin perlemanî hadê werin li nava perleman vê kêşeyê çareser bikin bi rêya yasa û destûrê? Bele. Îman Xan bi dîtina min ne çi bernameyê Kiliçdaroglu ne jî Erdogan ji bo Kurda tiştekî cidî tê de nîne. Ez carê tu vê eger mecalî bide min ez rixnekê li siyasetmedarê me yê Bakurê Kurdistanê bikim. Li Bakurê Kurdistanê ta radekî zor astekî Hişyariya neteweyî, welatparêzî, kultur, ferhenga kurdî, adab, ziman gelek tişt pêş ketine û xelk şariza bûye jî êdî cografya Bakurê Kurdistan diyar e. Li ser vê esasî Kurd dişên siyasetê ji bo kurdîtiyê bikin. Yanî meselan bêyî ku hewl bidin penayê bo layekî şiwa bibin, pêwîst bû Kurdan wan bi xwe nûynerek hilbijartiba bo serokkomariyê û dengê Kurdan hemû ji bo yê Kurd hemû layenê Kurda eşyan bêjin. Dawa deng bo ewî kesî çin evê Kurd. Belê. Evê Kurd e nabêjim dihate helbijartin ji bo bibe serok komar nexêr. Kir dibû hêzek. Belê car bi cara dengê hêjayê armanc qut dibe nizam hevkarê me wê kêşeyê hel bikin dê baş bîtin. Ji ber ku hemû kelîmê te bi dirustî nagehin nizanim sedem çi ye bila hevkarên me hel bikin hêjayê armanc em dê dîsa vegerîne ve aliyê te. Gelo ev têrê dike zêdetir ji sîh milyon Kurdan li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê hene. Yanî ev ne şermizarî ye tu tenê behsa vekirina kenalekî bikey? Îman Xan ev ji bo wê ye, ji bo rastiya miletekî li Bakurê Kurdistan înkar bikin. Ji ber hindê siyaset yanî dixwazin bêxine warekê wisa ku ev miletê li Tirkiyê dijîn, ev miletane hemû xelkê Tirkiyê ne. Eger tiştekê pîçek cudatî jî hebe em wa renga jî didin ber çavê xwe. Ema ev e înkarkirina qeziya Kurd e li Bakurê Kurdistan. Mişkîle ne ew e ku bi bi televizyonekê an bi zimanê kurdî mişkîla kurd li Bakurê Kurdistanê çareser be yan jî mişkîlekî demokrasî tenê be. Mişkîla kurd mişkîlekî etnîk e yanî ya nîştîman e. Em nabêjin Kurd li Bakurê Kurdistanê li çi civa dewletê heyî bila cuda bibin û daxwaza cudabûnê bikin. Nexêr, feqet ev e rastiyekê jî di va miletê Rojhilatê Navîn kes wekû Kurd nemaye bê dewlet û kes wekû Kurda jî li gel eger tu berawird bike miletên din li ser piya nemaye ku xwe parastî. Miletê dî hebûne ji nav çûn. Ev miletê may Faris û Turk û Ereb li ser piya ne. Wekû xudan hemû mafek in. Feqet Kurd di vê rê de hem ji nav neçû hem jî nebû xudan dewleta xwe. Pêwîst e mişkîla Kurd wisa bê temaşekirin. Baş e. Yanî mişkîla Ji armanc tiştekê din jî derketiye mesela zêdetir di rojeva Tirkiyê de cih digire. Dibêjin sedsala duyem ya Komara Tirkiyê ji bo Kurdan dê weke sedsala yekem ya Komarê nebîtin. Ji ber ku êdî xilas welatên Rojava, welatên demokrat jî qebûl nakin ku Kurd bi vî rengê ku heyî bihêne perawêz û piştguhxistin. Eger ev meseleya Kurd li wî welatî bi rêya destûr û yasayê û pêdana mafên bingehîn nehête çareserkirin, êdî mumkin e Kurd li wê derê jî daxwaza serxwebûnê bikin. Tu çawa dibînî? Aya ev fikra henê ji aliyê desthilata Tirkiyê ve hatiye qebûlkirin ji bo destpêkirina guhertina? Binêr Îman Xan, Projeyê Rojhilata Navîn eva ku zêdetir Amerîka serperiştiya wê dikir, her guhûrinekî di Rojhilata Navîn de sobayî çêbibe, heta Çîn û Rûsya jî bihêne Rojhilata Navîn, Rojhilata Navîn bêyî mesela Kurd çareserî bi xwe ve nabînî. Çunke Kurd eger ev sedsala çûyî Kurd nerûniştin yanî daîmen ca di dîsa ne îstîqrarî şer û alozî di nav xwedî va dewleta de hebûn bo çi bûn ji ber ku pirsa Kurd nehatibû çareserkirin. Eger hindek difikirin ku nike pirsa Kurd dişên bi şerê çekdarî jî hel bikin ema bi siyasî neşên hel bikin. Bi wîjdanî neşên hel bikin. Bi yanî qeziyeke di dilê însanê Kurd de ye hez ke Kurd wekû Kurd wî jî hemû maf hebî dewlet û ewa xwe hebe û ji bo hev pirsgirêke neyête çareserkirin. Dinya derve baş têgehiştiye bes dinya na ya herêmî naxwazin xwe têbigehînin vê pirsê. Ji bo çi jî her ku diçe bi hemû wesîlê kirê dixwazin kêşa Kurd bidin paş bidin ji nav birkirin. Ez tiştekê bînime bîra xwişka xwe. Di sala pênciya de ew meclisa emnî ya Tirkiyê kom dibe. Dibê baş e mesela Kurd em çawa çareser bikin? Yani çareserkirina wan jî ji bo ji nav birinê. Dibê baştir ew e em roşenbîrê Kurda, kanê çend roşenbîrê Kurda hene, em va roşenbîriya tek tek bikujîn, em ji nav bibeyn. Wî wextê em dê şên 40 50 sala pirsa Kurd ji nav bibeyn. Du direng bêxîn, yanî ne ji nav bibeyn, direng bêxîn. Piştî hingî dibê eger hat û kêşa Kurd sibehî bû siyaset, Bila bi navê hizbekê çep bît, marksîst bît, şûî bin, ji bo ku em bêjin belê evane dijî mujteme'ê bisurman in, ji ber hindê pêwîst e Kurd misurman in li mintiqê, kane em li dijî kufrê, Kurd evê ku daxwaza kufrê dikin em bi wê mehkûm bikin, ji bo ku em Pirsa Kurd careka dîtirê wa etfa we rakêşîn bo layê xwe bi navê dîn. Baş e. Ev siyaseta henê ku cihê xwe heta radeyekê girtiye hêjaya armanc. Ev e ji nezanîna siyasetmedar û rewşenbîrên Kurda ye yan jî ev e siyaseteke kapîtalîzmê ye û êdî temam divê Kurd qebûl bikin heta dawiyê jêrdestî. Nexêr bibûre ev e ne qedera Kurda ye. Bes tu tişey mejiyê yanî eqlê însanê Kurd hil rexne bikey. Çunkî însanê Kurd du tişt di siyasetê de dûr du tişta dizivire. Yekî ji wa yanî layenê xîlafa fikrî mabeyna yek du hene, layê dîtirênê ya desthelatê. Yanî Kurd hemû nuke jî, li başûr jî me ew mişkîle heye, li bakur jî heye, li her cihekî heye. Nabêjin mişkîle, yanî ew berêz Serî Sureya Andur tiştekî can dibêjît. Bêjît Kurd şêt bibîte serok, şêt bibîte perlemanter, şêt bibîte her tişt, bes neşêt bibîte Kurd. Ha, mişkîla me ew e ku Kurd berjewendiya miletê Kurd wekû netewe Yanî siyasetê li ser vî esasî nakin, siyaseta hizbî ye, hizbî jî li dor du tişta zivrî, desthilate û xîlafa fikrî. Ev her du jî çi lê dikin? Êdî nav Kurda da yanî aloziya fikrî, aloziya siyasetê welê diket kes xwe bi kesê dî nedete guhartin û Kurd her ku biçe xwe di nav xwe de lawaz bike, zeîf bike. Yanî Kurd xwe nakene hêz, xwe nakene quwet. Eger ew tiştê di dest Kurda de heyî, Kurda xwe kiriba hêz û quwet, yeqîn bike li Evrûke li Başûrê Kurdistanê jî desthilata Iraqê yê mihtacî me biba. Baş e. Ya Tirkiyeyê mihtacî me biba. Li Bakur jî wisa. Kurd çawa dikare bibe ew hêz? Li Bakur xwe bikin quwet. Ya hûn ên hêja jê behs dikin di nava vê parçebûnê de. A belê, tu zanî felsefê yanî tecrûba mirovatiyê ya dinyayê hemû tişt ron kiriye li ber çavê me. Belê. Ya yekem, êk, em miletekîn em dizanin xudan qeziye ne û qeziya me qeziyeke adil e û em hemû jî dinalîn bo vê qeziyê. Ya duwê li dinyayê kêm milet mabin, amazîxî û cihekê dîtirê nebîtiye kêm netew eger her kes gehiştiye mafê xwe. Ji bo wê dinya piştevan e, guhartin û şert û zirûfê dinyayê jî yê çêbûyî di berjewendiya me de ye. Evrûke Kurd neşên wê siyasetê derve û nav xwe wekû bêjin awête bikin, lêk bidin û bişên stratejiyekê li ser vî esasî danin. Bo nimûne, yanî yekî şiwa bila Kurd êdî nav xwe de Dijîtiya yek û du û vê kulturê êdî bikujin, êdî eyb e, şerm e, êdî wextê vê çûy hewa dilê milet reş kir. Evê evê seqafetê dest jê berden. Ya duwê, berjewendiya miletê Kurd ji kîj parçê Kurdistanê ye? Vê berjewendî bête parastin di çarçoveyê bila siyasetê bikin, dîplomasî bikin ema berjewendiya her parçekê Di berçav bête girtin çunkî em parçe dişên piştevaniya êk û dukên êk û du bihêz bikin. Bi kurtasî meseleya di dema destpêkirina pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê di navbera desthilatê bi giştî yanî bi navbeynkarî û hewlên berdewamên Serok Barzanî wiha kir ku çend salan pêvajo dom kir. Lê paşî me dît mixabin ji nav çû heta niha jî ew xirabe berdewam e. Gelek cara Kurdên me li Bakurê Kurdistanê dibêjin divê ku dîsa serok û serkirdeyên me li başûrê welat xwedî li Bakurê Kurdistanê derkevin û tenê nehêlin. Bi re'ya hewa di vê demê de çi rê gire gelo? Îman Xan binêr, ez cara dijî min got pêga Serok Barzanî gelekî berz e. Û pêgehekî ku Kurd di vî astî de kes me nîne ji cenabê wî zertir di vê demê de. Ema mixabin ez bi xwe dîtina min e wek Kurdek, ez dibêjim pêwîst bû Serok Barzanî bi taybetî ji bo vê qonaxê şîna Serokê Hizbê bît, temsîla serokatiya netewekî kiriba. Yanî hizb ji bo hizbiya hêlaba û serok ji bo netewe hêlaba. Yanî ji bi rastî jî eve tiştekê zirûrî bû, tiştekê pêwîst e û nike jî ricaya min ew e, wek kurdek dengê min ew e ku Serok Barzanî xudan ji qeziya kurd derkeve û li ser wî esasî jî hemî kurda kom veke. Û tek karîgeriya wî ya hey ji nav netewî jî nav xwe jî. Ji bo wê yanî di siyaset çarçovê hizbayetî di vê de ez bêjim Serok Barzanî gelek ji wê meztir e. Û pêwîst e ew temsîla ku nike xelk jê hêvî dike ji Serok Barzanî wê rolê zêdetir bibîne. Eger Serok Barzanî bi hewl û quweta xwe vê hemû îmkanê xir veke, ez di wê qenaetê de me wê çareseriyê bo pirsê Kurd di nav xwe de jî û li derdorê xwe jî wê Serok Her Kurdek li her derê çaverêyî vê hîmeta wî ye hêjayê Armanc Nêrweyî şirovekarê siyasî gelek spas.